70 salî ye. Kurd e. Xelka Amûdê ye. Lê Amerîkî ye. Yanî hemwelatiya Amerîka ye. Bi cil û bergên Kurdî, bi hibrî, xeftan, keras, qutik, şalik, qemçik ev cil û bergên Kurdî yên devera Amûdê ne. Bi wan cilên xwe yên ciwan dema ku dadikeve kolanên Amerîka her kes lê temaşe dike. Amerîkî bi meraq lê dinêrin. Min got min got 70 salî ye, dayik e jî. Hem jî nivîskar e. Piştî 70 salî xwe fêrî xwendin û nivîsandina bi zimanê Kurdî kiriye. Ne tenê ev, pirtûkek jî nivîsandiye. Li ser çi nivîsandiye? Li ser jiyan û serpêhatiya xwe nivîsandiye. Navê pirtûka wê jî Bîranînên Jineke Kurd e. Hûn ê niha ji min bipirsin kî ye? Fewziye Qiço ye. Li vê pirtûka wê temaşe bikin. Ev hûn dibînin Fewziye Qiço li Hewlêrê ye. Pirtûka ku nivîsandiye di destê wê de ye. Kameramanê me Îbrahîm ev dîmen girtine. Weke min got sûretê wê jî dîmenên wê jî li ser pirtûka wê ne. Pirtûka wê ji nêzikî ji çiqas rûpel pêk tê? Ji 95 rûpelan pêk tê. Bîranînên jineke Kurd. Dayika Fehed e Fewziye Qiço min got 70 salî ye li stûdyo mîvana min e. Diya Fehed tu bi xêr hatî. Min neheqî li te kir min got tu 70 salî? Na na ez 70 salî me. Walla bi rastî tu weke 70 salî xuya nakî. Na na ez yanî vê biharê ez ketime 70. Maşallah. 70. Maşallah tu hîn li ser xwe yî. Maşallah li emrê te. Û tu zanî niha ji min re çi tiştekî xweş tê tu van cilan derdikevî kolanên Amerîka? Carna wala carna wilo carna wilo ne timî. Ne? Tu çend salan li Amerîka mayî? Heşt salan. Heşt salan. Tu li gelek welatên Ewropayê jî geriyayî? Ku der ji te re? Almanya û Nêmsa û Nerwic û kuy de û Ku der pir Kanada ez çûme di carî ez Te tu welat nehiştiye? Tu welat nehiştine Kurdistanê, Ku der herî xweş bû? Lubnanê, Tirkî. Ku der herî xweş bû? Erê wala ku der Amerîka ji gişa xweştir. Amerîka ji hemû derê xweştir bû? Ji Amûdê xweştir bû? Na ji Amûdê ne xweştir e. Ji Amûdê xweştir bû Amûdê aciz bû. Xweştir e na. Ev salek li Amûdê me ji morêk ez do çûme. Erê wala. Te niha tu nû hatî ji Amûdê ne? Bîstê mehê ez Bîstê mehê tu hatî hûn ê biçin Amerîka. Serê mehê em ê Herin, em ê herin gerekê jî bikin, herin Ewropa bigerîn. Te kêf kiriye. Kî te digerîne? Walla kurê min Sîrwan. Sîrwan, Sîrwan vê derê li stûdyoye. Rojnamevanekî zîrek e Sîrwan Qiço. Min got ez bêjim dayika Sîrwan got na. Ji min re bêje dayika Fehed ji ber ku kurê min î mezin Fehed e. Dayif dayika Fehed ev pirtûka te te çawa nivîsand? Te çawa xwe fêrî Nivîsandin û xwendina bi zimanê kurdî kir. Walla bi alîkariya rehmetiyê bavê zaroka ez fêr bûm. Wek ana min got wilo min dilê xwe bijandê wexta dixwend û li ser dixewr diçû. Min jî digot walla ana min jî zanîba xwendinê min ê jî bixwenda carna xewl min biherim ya min ê bixwenda ji bo biniviya me li ser. Îca got dikare him got hela a erebî çû tu nema digihêyî bes a a kurdî dikare xwe fêrî wê bike. Got yanî hêsan e got gelekî hêsan e got ê zû fêr bibe. Û ji min 31 tîp danîn û heta çû dikanê û hat min jî ji xwe re pirtûka rehmetiyê Seydayê Tîrêj danî bû tenişta xwe û min ji xwe re tîp car wilo kir û min meha qelema risas bû dew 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 wexta hat dî wilo Cimlê biçûçik çêkirine. Keyfa wî gelekî hat ku xelas ku madem tê tê fêr bibe. Aha. Îca eva zû de haj notî wan di bes îca li wê deke yanî mecal tune bû li Amûdê û zarokê min hûr bûn û û mêvan û munasebe û giş di hustê min de bû. Ez gelkî min Te hem zarok xwedî dikirin, te hem mazûbaniya mîvanan dikirin, te di ber re jî xwe fêrî. Erê walla. Keçikê min tune bûn, giş di hustê min de bûn, hemû kur in. Çend kurên te hene? Şeş in. Xwedê wan ji te re bihêle. Barê te pir giran bûye. Erê walla pir giran bû. Te bi tenê di mal de kar dikir. Erê walla. Ê kurd ne zehmet bû. Xwendin û yanî fêrbûna Kurdî. Min saetek jê re. Her roj? Her roj saetek min dixwend. Aha. Îca piştî ez çûm Amerîka wê dekê ez betal bûm. Mecal hebû. Ji xwe carna min du saeta dixwend ya min dinivîsand min saetê dinerî min digot qey nîv saetê min dî du saet çûne. Erê walla. Te pir jê hez kirî. Erê min jê hez kir. Gelekî min dî min yanî ez dixwînim ez jê yani zû fêr dibim zimanê min ji ber. Di keçiktiya xwe de te ew mecal ew îmkan tunebû derfet. Na na mecal na. Kesî ne ne kesî anî bîra min û ne min ne me qal kiribû. Baş e. Ev niha pirtûka te ya yekem e. Kesekî alîkariya te kir nivîsandina vê pirtûkê de? Na wala kesî alî bes Sîrwan kurê min Sîrwan wî xist Xiste kompûterê û ew ê. Kompûterê. Vê demê kes alîkariya kesî nake. Na wala kes ne valayê alî min bike û ne ne min jê xwestî yani. Te bi xwe yanî te bi xwe got ez ê bi xwe. Diya Fehed pirtûkeke din jî di rê de heye? Erê yek wilo çîrok in. Aha. Tişmiştê wilo yîn. Û yek jî hevalek min ji Amûdê. Ew jî navê Begê, Begê Hemo ye. Ew jî wexta ku dît min pirtûka min derket wê jî got wela ê min ez ji deh saliya xwe de ez fêrî zimanê kurdî bibûm. Got got rehmetiyê zilamê min û Seydayê Cegerxwîn got birê min dielimandin got birê min jî dihat ez ez fêrî ziman kirim û got îca min min bîra pirtûkê nebir got tê çend şi'rê min ew jî çend şi'rê Cegerxwîn heviz kirine got tê têxe pirtûka xwe de. Ê pirtûka duyem tê kengî derxînî? Ê bi xwedê heta ku min herim heta min her Amerîka çêkî. Wê dîsa Sîrwan bixe kompîterê. E e ew ê çêkî. Ew niha destê te de maye. Erê erê. Tu ferqê naxî navbera zarokên xwe, şeş kurên xwe. Na çi hûz ferqê tê hemû giş ma kezebe giş wek hev in. Yanî diya Fehed tu zanî jinên di temenên te de kêm hene, ne tenê di nava Kurdan de. Li dinyayê kêm hene ku piştî 60 70 salî xwe fêrî xwendin û nivîsandina Kurdî bikin. Tu ji cîlê xwe re çi dibêjî jinên ku di emrê te de? Ez cîlê xwe re gişa dibêjim, ez ji xwehê xwe re dibêjim dê û zehmet e, yani ma hişê me nemayê. Xwehek me heye bi sê sala ji min mestir e. Hingî me jêr got, got, got wele çend roja dihat ba min, min jêr tîp danîn, 31 tîp danîn, ji bîra dikir. Dixwend, dixwend, digot wele ji bîra dikim. Wele ji bîra dikim û çû nema guhlê kir. Li hat derdikevî nava jinên hevalên xwe dibêjin tu nivîskarî bi reng çavekî dil te dirê. Erê wele çavekî dil. El cadê dimeşêm dinere. Xelk li min dinerin dibê evayayî hinek wilo pispista wan e dibê ev e. Berê jî li Amûdê em yanî te dî naskirîn wek golkê beş in. Îca te Mala qiç wan hemû naskirîn. Erê. Îca bêtir îca. Heqê te ye. Te ew qas xwe westandiye, te xwe fêr kiriye, tu tu neçûye dibistanê jî. Na na. Te her li mal fêr bûye. Tu na ji Amerîka re bêjî ez neçûme dibistanê li mal fêr bûme min ev pirtûk derxistiye wê ecêb bibe. Erê erê. Erê wela ecêb in dibînim. Gişt ecêb. Heta kengî li Kurdistanê dimînî? Heya yekê mehê. Piştre hûn ê biçin derve û Amerîka. Em ê herin Yunan deh roj e û em ê ji wir jî herin. Tu newestî di rê de vê sefera tu çû? Berê hepkî diwestim. Nexweşî te tune ne ne? Çawa şekir û dext û kolesterol. Ê selametî be lê. Û menaqîr jî. Ev jî. Ev jî ca wexta ez dixwînim û dinivîsînim bêtir dêşe. Ca bûyî mereq ji min re. Ez dikim nakim ez nikarim denivîsîm. Na ez nikarim dev jî berdim. Wellahî ev tiştekî pir xweş e yanî. Kêfa min gelekî hat min tu dîtî bi van kincên kurdî bi vê bi vî kenê xwe yê şirîn bi rastî. Çavê min jî nabînin. Nabînê ê te jî gozlik hene? Erê min her du jî emelî kirine. Tu dûr nabînî ya nêzik? Ez dûr nabînim. Tu dûr nabînî. Tu nêzik dibînî ne? A di û tiştegalî ez bi çikê min keberê dixwînim. Keberê dixwînî. Tu zanî te min tu dîtî dayika min hate bîra min. Li cem me kincê li cem me ne weke êwe. Na êwe ne weke. Ya. Êwe jî can in. Ê me jî ciwan in. Meselen ev diya min e. Binêre ez tenê nîşanî te bidim. Ev diya min e. Kincê me dibînî çawa ne? Erê erê min gelekî kincê we dîtin. Şehr e. Berê çê dike. Berê çê dike. Karî nîşan bidî ku derê? Kasê ka nîşan bide. Sax ya çûyê rehmetê. Wellahî 2017 wefat kir. Rehma Xwedê lê be. Sax bî. Ev dayika min e hûn dibînin tevnê çê dike li cem me dibêjin tevin. Cem me şe'r e li cem we şe'r tune ne. Lê Berê hebû. Berê hebû ne. Siheta te xweş be, temenê te dirêj be û spas ku te xwe westand hatî vê derê. Destê wan hemû kesan sax be yek bi yek û alîkariyê te dikin. Di serî de jî Sîrwan. Zor zor spas. Fewziye Qiço nivîskara Kurd ya 70 salî aciz nebî ji min ku. Li stûdyo mîvana min bû. Gelekî spas. Tu her hebî. Çi xweş bû min gel dayika Fehed Fewziye Qiço neçe. Derêner dibêje neçe. Min dawî li vê bultenê anî. Deqeyekê bidin eger tu daxwazeke te, tu bangeke te, tu wesiyeteke te heye a dayika Fehed a ji vê kamîrê re bêje. A ji vê. Eva sekinî. Ez dixwazim wala ê temenê min gişa di fêrî zimanê xwe bibin û ji xwe re pirtûka bixwînin, çîrok tê de hene, tiştê xweş tê de hene. Yanî çavê mero hebû, hişê mero hebe gerek mero karibe fêr bibe. Ê bes ji xwe re nakin kar. Wala ez ciwan re dibêjim nabêjim diyam nakin. Mala te ava. Zor zor spas. Mala we jî ava temaşevanên hêja ku we temaşe kir. Şemiyê saet heft ez ê dîsa li vê derê ji vê derê li gel we bim heta wê demê her tu xweşî de xatirê we.